Birêz Çeto Özel tu xêr hatî Dengê Emrêka. Zor spas, gelek sax bî. Wekî tê zanîn ku encama hilbijartina 7 Hezîranê hikûmetekî nû ava nebû û Serokkomarê Tirkiye biryara hilbijartina nû da. Piştî vê biryarê pêvçûn li Tirkiye dest pê kir. Gelo tu pêwendiyek çawa navbera vê pêvçûna û vê rewşa alozî û hilbijartina nû de dibînî? Ku berê xwe bike hilbijartinê Tirkiye û encama ku derketî mirov dibîne ku dengê Kurdan zêde bûbûn. Kurdan nêzîk û 80 parlamenter rêkirine Enqere. Belê. Lê belê hikmetê neşiya ku hikmetê danêtin û ew van peywendiyê van nav meclisê bi xwe da têk çûn. Yani serfiraz nebûn. Vêca îradeya gel, millet dengê xwe dabû û ew meclis hatbû avakirin, teşkîl kirin. Lê belê hikûmetê ew îradeya gel qebûl nekir û paşî gotin em ê carê biçine hilbijartina, em ê carekê hilbijartina bikin û em ê vê carê niyeta wan ew e ku ew 400 an 350 milletvekîlê bi xwe derbêxin. Plan ev e. Lê belê ez bawer dikim ku ev plana ku ew dibînin ew rexê gel ve nehaytin qebûlkirin û milletê Kurdistanekê jî dê li ser qirara xwe be û dengê xwe dê bide Partiya Kurd. Vêca pêvajo niha diçe derbas dibe lê belê ti wan şert û mercên evrû da hilbijartina li Tirkiyê gelekî xeternak e ji ber ku azadiya dengdanê nîne. Millet bi dilekî xweş, bilekî azad naçe ser sanduqan ji ber ku li hemû ciyan niha fişara devletê heye niha li ser gundên Kurdistanê, li ser bajarên Kurdistanê, li ser milletê Kurdistanê fişarekî zor zor mezin heye. Ji ber vê êndê ez bawer dikim ku ew hilbijartinê pêşiya me gelekî serfirazî derbas nabîtin. Te ne bawer hilbijartinek azad bê çêkirin ne weye? Hilbijartinekî azad nabe ji ber ku heke gundê te bêne sotin, heke malê te bite vêrankirin, heker bajarên te bêne bombekirin, tu wê çawan biçî dengê xwe azadî bidî. Yani ewro li Kurdistanê şerekî giran heye. Heta em bêjin nehevêr da nehevêr çara gund tatin sotin, gund tatin vêrankirin, ewro eynî tişt te kirin. Ewro ke navbeyna ewro û nehevêr da çi ferq nîne. Yani ewenê 12 sala ew hikmete li ser kariye her dibêje ku pirsgirêka Kurd pirsgirêka min e ez ê pirsgirêkê çareser kim lê belê pêngav nehatine havêtin. Yani aliyê çareserkirinê da ew pêngavê ku em dibînîn Kurd dixwazin nehatiye havêtin. Belê gelo te bawer e piştî hilbijartina nû ji ev rewşa holê alozî berdewam bike han? Piştî hilbijartina em resmê hilbijartina vê gavê 100% nabînin lê belê tiştekî em dibînin ku di bingehên îdeolojiya Tirkiyeyê de Tirkiye Kurda her wekî milletekî vek hew qebûl nake. Yani Kurda netew qebûl nake. Mesele jî verê de ye. Yani Kurd nasnameya Kurda û hebûna Kurda aliyê devletê ve nahê qebûlkirin. Her Kurda wekî parçekê xwe wekî Türk dibînin. Yani nasname nête qebûlkirin ew çareserî jî nehate kirin. Heke tu nasnamê qebûl neke, Kurdiyetê qebûl neke, hingî ew çareseriye ku tu deye pêş ew hemû çareserî jî nabin çareserî. Niha dibêje Serokkomar dibêje çi pirsgirêka Kurd nîne. 4-5 sal berê jî digot heye ew pirsgirêk pirsgirêka min e ez dê vê pirsgirêk çareser bikim. Lê belê ewro tiştên cuda dibêje. Dibêje xwişk û birayê min Kurd pirsgirêk heye belê çi pirsgirêka Kurdî nîne. Vêca ev henî gotineke diskorseke gelekî rast nîne. Ewro Kurda problem heye, Kurda problemên ziman hene. Lê herî meztir jî problemêt ewê hene, yêt ewlekariyê hene. Ewro Kurd neşên li gundên xwe, li bajarê xwe bijîn ji ber fişara dewletê, ji ber topan û tefangan û kuştinê û lêdanê û bezirkirinê ewro Kurdistan vêran kiriye. Vêca ew hilbijartinê tên jî kê her çend jî kê hikûmeta nûke gelek denga jî vergire, parlamenterê xwe zêde jî bike, çareseriya Kurdî di parlamentoyê de bo wê gavê rojên ewro gelekî mimkûn nîn nayê dîtin. Tu dikayî çi bêjî li ser encama hilbijartina nû? Te bawer e ew ji encama hilbijartina 7 Hezîranê cuda be? Gelekî cuda nabe. Dengên Kurdan gelekî nû heye guhertin. Kurdistanekî dê li ser gotina xwe bin. Li Tirkiyeyê jî bawer nakim guhertinên mezin bên çêkirin. Ji ber ku evro rewşa evro ya duh baştir nîne. Piştî hilbijartinên Xizîranê rewşa Tirkiyeyê baştir ve neçûye, xerabtir ve çûye. Yanî her çi xerab be her diçe jî Tirkiye aloz dibe. Yanî di aloziyê de Di nexweşiyê de hikûmet niyet dike ku ku dengê wan zêde bibin. Lê belê ka gel çi difikire, gotina gel çi ye, dengê gel çi ye em ê vê jî bibînin. Belê. Keke Özel tu dikayî çi bêjî bo pêşeroja Kurda? Tu pêşeroja Kurda li Tirkiye çawa dixwînî? Evro Kurda aliyê demokratîk ve partiyekî xwe heye û parlamenter rê dike ew ê, rê dike meclisê. Lê belê diyar e ku Enqere rêya Kurda ya meclisê ya parlamentoyê xitimandiye. Yani dixitimîne. Parlamentoyê neda bikaranîn. Aliyê demokratîk ve aliyê ku em bêjin ku rexekî meclisê ve ev şûle çêbe gelekî realîst nîne. Ji ber ku di parlamentoyê de di qanûna bingehîn de ya Tirkiyê de Kurd her wekî netewekî serbixwe nahê qebûlkirin. Heger netew neyê qebûlkirin hingî mafê netewî jî nîne. Debî tu Kurda binase, nasnama wan binase, her wekî miletekî ew Kurdey zimanê xwe lazim e, ew Kurdey mektebê xwe lazim e, ew Kurdey azadiya xwe lazim e, ew Kurdey her tiştê ku tu bêje bo miletekî lazim bitin, bo Kurda jî lazim e. Belê evro nav Kurdistanê de ew nîne. Evro em nabînin ku dewlet ji Kurda re wan dîtina ew bike. Yanî paşerojê de ku bêjin em li parlamentoyê de an jî ke li aliyê siyasî bê çêkirin gelek xitimî ye dewleta mekanîzma Tirkiyê xitimî ye. Ji ber ku li ser îdeolojiya kevn, li ser îdeolojiya sedsala bîstê hêşta dewlet nehatiye xwarê. Hêşta di mêjiyê van de Kurd û kurdewarî her wekî xizmetkar, her wekî kesekî ku xerîb tê de qebûlkirin. Dewlet her ku diçe rêya Kurdistanê, Kurda her wekî potansiyelekî dengdanê dibîne, yanî potansiyelekî tehlîke, xeternak dibîne. Ji bo Kurdistanê aliyê aborî ve, aliyê siyasî ve, aliyê civakî ve, aliyê kulturî ve çi Kurdistanê çi dare jî şîn nabe vê gavê. Ji ber vê hindê paşeroja Kurdistanê li Tirkiyê ez bawer nakim ku nêzîkatiyê re bi aliyekî demokratîk bê çareserkirin. Nivîskar Çeto Özel, gelek spas ji bo beşdarbûna te. Ez spas dikim, gelek sax be. Serçav be.